تێدا نوێسایە herêmeka qedexekiriye ji wêrê pê ve matersîr ser jiyanê heye eger derbas bibin. Em li gundê Şeranşêne du mahîk xala Sinûrî dinokê da. Gundê Şeranşa Krîstiyanan mînakeka gundên wêran bûyî. Herçende sê sala dengê top û hêrişan li vê deverê nehatiye ji ber li heftê gehiştina di navbera PKK û hikûmeta Tirkiye û danana çekî ji aliyê PKK û nemana wan li deverên Sinûrî. Li hêşta kilîla dergê gund û malên xwe cihan di destê mercên ewlehiyê da ye. شر PKK و شر ترکا کت د منطقه آمده د وی حدیده دا شر چه بین او اوه حاله گندیه هینی حاله گندی بینن که حاله گندی چلی هاته اف گنده و اف گنده سر و همیه تک برن همیه تک شونه آشتیل ویره چه بی محمد چه تیدانه ام برطرفن ام نلگلوانن ام فقیر و شارن امی هاتن ویره بشین ما نشول بکسی هیا نه الگل چه حکمتانن ام الگل حکمتا خواه Desthilatdarên hikûmeta Herêma Kurdistanê jî dibêjin kilîla vekirina van gundan li derveyî desthilatên wan e. Lê eger vebûn plana avedankirinê ji aliyê hikûmetê ve amade ye. Ev sala bo may sê çar roja hate vekirin, muafika hate ji cihedê emnî. Xelkê sera gundê dan piştî hingê bo may berwextî hatiye sekinandin. Em çaverên em nivîsarê bilind kirîn bo cihedê emnî. بێتە vekirin ve û wextî hate vekirin jî em wek hikûmeta herêmê müsteedin ewa pêtivî bo xelkê xwe hem tiriyê geştiyarî de hem tiriyê felahetê de ewa pêtivî bi rêga ban û kehreb û av em dê bo encam din. Li Bexda ev şerre weke şerrekê sepandî li ser xelkê sivêl dihête pênasekirin û hewl tê dan bi yasa û destûr ev 36 salên xelkê zerermend were qerebûkirin. Zarara van kesaya hatiye kirin. Em de daxwazekîn du qonaxayek gel Tirkiye baxivin ku piştî ev prosesa aştiyê hatiye rêvebirin û gehiştî encamekî baş ku rêkê bi xelkê me bihête danê ya duyê jî eva qerebûkirina wan ya madiye ku ev çendî sala gundê xwe mehrûm bîne neçûyne ser gundê xwe. Di navbera asayişa welatan û hesreta gundnişînan da 341 gundên Sinûrî li Sinûrê parêzgeha Dûkê û îdara serbexûya Zaxo hêşta wek dîlên cengekê bêencam mayne. Bo vî xelkî niştîman ne bi tinê axe belkû dergehekê qufil kiriye ku mêjûyeke kilîla wê winda bûyî. Niştîmanekî hişyar e ku xudanivê maf nîne têda tena binivîn. Xetab Emer bû dengê Amerîka. Zaxo.